Ji bo zanyariyên zêdetir û gotûbêjkirina vê mijarê bi şêweyekî berfirehtir min mêvandariya Birêz Şerîf Elî, endamê Parlamentoya Iraqê ji Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li Duhokê kiriye. Birêz Şerîf Elî, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Yanî bi hukmê vê çendê hink parlamentar in, agadar in ji danûstandinên di navbera hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê piştî pesendkirina budceyê Iraqê, yanî çendîn danîştin û mîtîng birêve çûyîne. Niha Iraq çaverê çi diketin? Yanî bo zelalkirineka zelal hikûmeta Iraqê nada te raya giştî bêjîtin li ser van mercane an li ser van babetane em beşe budceyê Herêma Kurdistanê naşînîn, birê nakeyn. Zor spas. Roj baş bo te û bo bînerên Televîzyona Kurdistan 24. Rastî eker bivêt sebeb gelek in. Yani sebeb zor in. Yani êk sebebên hûn esasî hûn behsê dibêjin bêjin wallahi mesailên me işte tedqîq kirina cêbecêkirina binûdên muwazenê hêşta bo re gelek xalên wê bo re tedqîq divêt. Yani hêşta bo re wext vêt. Em nizanin ta kengî dê ev tedqîqa xilas bit. Heqeten ev e bernamecek e, diyar e bernamecekî rêk û pêk e, ev e siyasetek e û hatiye danan ku ev bernamece rêk û pêk wek dilê wan biçit. Ne wek ne wek binûdên muwazenê ya ku me qebûl kirî, heqeten ne bi dilê me bû, gelek caniba ve gelek caniba ve ev binûdên muwazenê, ev muwazene hatiye qirarkirin, tecawiz bû ser hiqûqên destûrî yên Herêma Kurdistanê. Baş. Berê me qebûl kir, me got, Bo vê merhelê lazim hosa bit û ev merheleya hosa ye. Vî rengî bila birêve biçit heta qonaxeke dî ka em bizanîm çi rengî çonka merheleya me qonaxeke merhelî ye ne ya ebedî ye. Me yanî tiştê hatî tiştê bi ser gotî daxwaz kirî bawir ke bi zimnê yanî tecawizatê destûrî hebûn, tecawizatê qanûnî hebûn, gelek mulaheza û tehefuzat me hebûn. Be ser vê çendê re jî me qebûl kirin belê heta niha jî ya diyar e wan hêşta Îrade peyda nebûye ku heqê ew mafê xelkê Kurdistanê bidin û binûdên xas Herêma Kurdistanê ve cêbecê bikin. Zor baş e Kak Şerîf. Yanî berpirsên hikûmeta Herêma Kurdistanê û parlamentarên Herêma Kurdistanê, nûnerên Herêma Kurdistanê li Bexdayê dibêjin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê tevaya pabendiyên xwe yên destûrî qanûnî li hember Iraqê cêbecê kîne. Niha top li saheya Iraqê ye. Nardin yan hinardina beşa budce û mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê di desthilata berpirsên hikûmeta Iraqê de ne yan ji dervey desthilata wan e ji ber vê yekê neşin yanî hêjta uke ji bo wan nekiriye. Qanûnî û destûrî û tiştê me pêk kiriye hesab tewafuqa îtîfaqa siyasî jî gel wesîqa siyasî ya îdaret dewle piştî hingî jî bernamecê hikûmî hemû ev desthilat ne Heqê ser ser hikûmeta federal dikeve. Ne ya tiştê dî jî hemû pêk tiştên dî jî pêk tiştê qanûnî destûrî hatiye daxwazkirin ji Herêma Kurdistanê bi weke ziyade jî me qebûl kir û me ser deng da û me hemû renga me tesîlat kirin. Wufûdên me çûyîn jî ser vê esasê bûyîne. Hindek kêşe hebûyîn tu zanî ev mesailên fennî yanî bi du roja têne çêkirin bila ne heta ne çar roja du roja ta çar roja Heker ciddiyet hebit, ev meşakil ne hemû ev îşkalatên fennî û tîqenî û tektîkî û bi hemû rengên siyaxê tê de heta reqem û kepçî rengî hebe jî dikarin derbas ken û û helê bo re bibînin. Belê diyar e heta niho jî mixabin ye diyar e ne hem ne hemê wan e ne bi ne bi dilê wan e. Hindek gayat wê teyîn ez bînim heseb reyê min ê şexsî. Hindek gayatên siyasî wê teyîn, hindek bernamecên siyasî wê teyîn nahêlin ev binûdên hat xas Herêma Kurdistanê nahêlin cêbecê bin ya der hindek mercê teyîn nedibên ev merc ev ev binûdna bêne cêbecêkirin. Herêma Kurdistanê niyet paqijiya xwe nîşan daye, pabendî hemû binûdên destûrî û qanûnî bûye li hember hikûmeta Iraqê. Lê hikûmeta Iraqê heta niha weke pêwîst Beşa bûdce mûçeyê Herêma Kurdistanê nehinartiye. Pirsyar ev e çareser çi ye? Divêt Herêma Kurdistanê di vê navberê de çi biketin? Xwe her vê çaverê vê yekê naketin ku hikûmeta Iraqê beşa bûdceyê binêrîtin û îtir ew jî xwe bêdeng bikin. Wellahî tiştê niho em tê de niho. Tiştê niho em tê de li gel hikûmeta federal. Heta niho jî wê dibêjin û hindek hêcet wê tînêne derê hindek binûda bo re zêdetirin guftûgo divêt. Wek dî jî tedqîq kirin bo re divêt. Tu zanî ew hikûmeta federal ye menî ye, ye mulzem e ji êkî êk 2023. Mîzaniya vê salê cêbecê biket. Wekî dî jî mesaîlên tetqîq kirine firotina neftê û piştîngî jî heta 25 sêy ya borî ew jî ji wê merhelê wê jî helekê bi detê. Wek dî jî mesaîlên dîtirê menafida û ma menafida mebalixê menafida jî ew jî ka bi çi rengî helekê bi detê. Wekî dî jî ka çi pare ma bi zûtirîn wext ya herş êk êk heta heyva em tê de heta niho Ya taliya heyva hev jî lazim bişînit zûtirîn wext çunka eva ma mafê xelkê xelkê Herêma Kurdistan e yanî. Kak Şerîf, danûstandin vê çendê bit û piştîngî jî zerer bi xelkê me bû sûka Herêma Kurdistanê bû. Kak Şerîf, danûstandin hêj berdewam in, hêviyek heye ku her du alî bigihine rêkeftinekê. Beşa bûdceyê Herêma Kurdistanê li gorî destûr û qanûnê bêtin bo Herêma Kurdistanê. Hink bi hêvî ne, weke parlamantarek, weke nûnerekî Kurd li Bexdayê hink bi hêvî ne ku di demekê nizîk de îtir ev kêşeye, ev berbeste bên çareserkirin. Labûd bêne çareserkirin. Em beşekîn ji beşê Tehalif Îdaret Dewle. Em beşdarîn vê hikûmetê de û em piştevanîn bo vê hikûmetê jî heqeten yanî. Em piştevanîn bo vê hikûmetê bi şiklekî qewet. Heta niho jî me çu mişkîle nîne vê çendê xirê jî. Wek dî jî bernamecê hikûmî jî me teswîr ser daye û em netanû jî beşekîn ji vê prosesa siyasî. Çu xilafên ên qanûnî, ê siyasî, ê destûrî nemayîne. Hemû hemû rengê şêwên qanûnî belê. Kak Şerîf, beriya çend rojekan wefdeka bilinda Partî Demokratî Kurdistan li Bexdayê bû. Digel çarçoveya hemahengî Hevpeymaniya Îdare Dewle civiyan. Layenên Hevpeymaniya Îdare Dewle, çarçoveya hemahengî pabendbûna xwe nîşan da ku pêwîst e beşe bûdce û şayesteyên darayên Herêma Kurdistanê bihêne şandin, heqekî şer'iyê wan e, heqekî qanûniyê wan e. Yanî lêre de boçî axiftin şêwazek e lê di emrê waqih şêwazekî dîke ye, yanî sedem çi ye? Ya diyar e hêşta hêşta ev îrade durist ya em bivîn peyda nebûye layên wan ew heqê mafê xelkê me biden bi zimnê muwazenê bi şiklekî rêk û pêk bêy bêy gift bêy hema bêy munaqeşe û bê bê xîlaf. Ya diyar e ve jî wehey xasten wizareta darayî em bînîn ew ew siyaseteke xas ya taybet wehey li gel Herêma Kurdistanê. Ev jî ne ne mane wê ye. Heta duhî jî me peywendî li gel wekîlê Wizareta Dareyî hebû vê çendê jî. Dibêjin wela hinek mesailên fenî wên me heyîn. Belê ta mesailê wesailên fenî ta taliya salê ta kengî Ew layen kî ye? Ew layenê siyasî hosayê quwet ku şêt vê îradê dirust biketin li Bexdayê bibite palnerekê serekî ji bo vê çendê ku qenaetê Bexdayê bi hikûmeta Iraqê bînîtin, belê li gorî qanûn û destûr û şerîetî heqê Herêma Kurdistanê şasteyên xwe yên dareyê werbigîtin. Ew layanê îdarî kî ye? Ew layanê ku şêtin vê vê hêzê bisepînîtin. Wellahî her hindek layên muşarik in, beşdar in, tehalif îdaret dewle. Yek cuzek ji hikûmetê heqeten yanî. Ya diyar e van hêjta negeştine qenaetekê ya bo van hindek wext vêt belê belê heqîqeten bila berçav bin jî zorbeya evên beşdar di hikûmeta îdaret dewle de wek dî jî ya prosesa siyasî etrafên dî siyasî jî gel vê çendê ne ku zûtirîn wext ev hudûdên xas bi Herêma Kurdistanê zûtirîn wext bêne cêbecêkirin ewil gel te ne wextê em bêjinê babo xelkê me zerermend bû xelkê me xilas tengav bû şeria me eziyet bû Bi hemû rengel gel me ne. Belê wextê dibite meselên malî û meselên cêbecêkirinê gel dibêjin wela ma wext divêt ev e gelek tetqîq bola tetqîq divêt bo ra diraset divêt bo bo ra giftugo divêt vê çendê dihêlin qenaetê bi xwe çê dikin û bo me jî dibêjin wela lazim wisa vê rengê bit. Belê em niho lê dibînîn niho heta deh rojî dî ew heta du zbûî dî heta du zbûî dî heqîqeten ewan wextê hey. Piştî du zbûa bawerke çê dibit Yanî xêr axiftin hebit û xêr xêr mesail bikevne guftugoyê navbeyna me wan de yanî heqîqeten geşte merheleke hasim merheleke em nabêjin wela ne ne nîhayet li alem e ekîd em em hemû renga tefahimê li gel wan dikeyin belê bes e heta vî rengê jî hemû em heke cidiyet webit bêjme te çar roja heta usbuekê bawer ke hemû meşailê meşakilê navbeyna me de em dikarîn hil keyin heta ke fennî bit weke maddî bit weke hesabat bin jî. We plana bî heye eger kurtî besrê bide kak Şerîf? Xwedê bira plan gelek destê me de heyne. Heqîqeten plan ji esil de destê me de heyn. Em gelek. Yanî em rêzê deyne hemû etrafên dî yên siyasî. Belê me nevê digete wê qonaxê em planên dî ber çav keyn û piştîngê meşakila çêkeyn. Wed'ê Iraqê bi şiklekî amî hesas e, wed'ê îqlîmî pêk vê hesas e. Wek dî jî em beşdarîn me divêt vê rengî em pêk bikeyn. Em bînîn esasê karî, esasê şolê hilkirina vê meselê, hilkirina van şela van mesailaya û cêbecêkirina hemû tiştê me pêk kiriye. Belê gelek plan me yê tên û bi hemû renge ne plan A, plan B, plan C jî me wa heye. Birêz Şerîf Elî endamê Parlamentarê Parlemana Iraqê ji Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li bajarê Duhokê digel me bû. Gelekî spas hîn her hebin.